Ez çi dixwazim bêjim? Ew tiştê qenc ji Xwedê ne, ne ya me ye. Heger ez îznê bidim, şîretek jî bidim, tenê bi gotina Xwedê ku emrê mezin ji min nexeydin, bêjin ji me ciwantir e, sekiniye, yê 80 sal, 90 salî bêjin ew çi hatiye me hîn dike. Lê ez gotina yekî dibêjim ku ji we jî mestir e. Emrê mezin, extiyar no. Ez dixwazim hûn ji baweriya xwe Xwedê bînin, rastiya Xwedê ku bi îmana Îsa Mesîh bistînin ku jîna we ya heta hetê hebe. Gelek spas kak Milazim ji bo gotinê te. Bo gelek cara Em dixwazin rastiyê bigirin. Gelek cawa bawerê bawermendê me ka hene baweyan wan heye zêde ye, qawî ye, gelek hejî heye sist in. Dixwazin bilind bin, dixwazin qawî bin nav baweriya emrê ruhanî de, baweriya hemberê Îsa lê bi zehmetî diçin pêş de. Bo wana tu çi bêjî, çi tiştekî dijî axiftina Xwedê, kitêba Xwedê tu çi bêjî? Ku baweriya xwe de zû zû rê naçin yanî bilindbûna wan. Îsa Mesîh got tu kes nikare du axa re xulamkê bike, du bega re xulamkê bike. Yan yekî tenê Xwedê re xulamkê bike yan jî heger yekî din heye him qerara wî dixwazî pêk bînî him ya Xwedê wisa nabe, çênabe. Yekî tenê eger yek dixwaze gudariya Xwedê dabe, dua dirozî Xwedê bistîne yekî gudariya Xwedê bike, çimkî Xwedê ji her kesî her tiştî mestir e. Yê nisa ku ser du niga dikulin ew nikarin zû pêş diherin. Nivîşkan in. Nivîşkan gotina Xwedê diqedînin. Dikevine cîkî dinê gotina wan yekan têne tînine sêrî. Bona wê yekiyan şerm dikin. Vir got Pawlos got ez şerm hesab nakim. Heger divê yek tune ku de darbestê dest xwe dade darbest û par re binêre ew padşata Xwedê re dest nade. Yan dest dest xwe dide ser gewaz ku rê here û paş ve dinêre. Em yek paş ve nenin. Te riya Xwedê û xira Xwedê girtiye heye re xwişkek ket bîra min ez bêjim. Cîkî nêrî tobûn tobûn ew kulfet e. Xaş ciwan bûye 34 salî got hatine yan çend min isa bikin ez ji rê derkevim. Divê min gotiye serîk heye ew oxir e ya oxira Xwedê êdî min re tiştek nebije ez çûm.